êrişa Tirkiye û şerûpevçûn navbera artêşa Tirkiye û çekdarên Martala Furatê li Aliyekî û çekdarên YPG li gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê dikeve roja xwe ya 41 de. Ji derek taybet ji gundê Mêrkan ya Efrînê ji Erkêrê re gihand ku gundê Mêrkan engo gundê Husên gundekî aram bû û ji mareyek mezin ji xelkê sivîliyên derbeder li wî gundî bicih bibûn. Lê ji ber danîna çekdarên YPG ji topxaneyekî re û ji wî gundî top avê Tirkiye yên li gundê Tirkiye kontrol kirine. Artêşa Tirkiye ew gund kire armanc û di encam de çend kes şehîd bûn û çend kesên din jî birîndar bûn. Ji dera taybet amaje bûyekê kir got deh bi şevê balafirê Tirkiye ser asmana navenda bajarê Efrînê re difrîn bê got tu cih bêne armanc kirin. Li gorî ji derê xwecehî ragihandine ku îro balafirên Tirkiye gundê Heçxelîl yên navçeya Raco armanc kir û di encam de ziyanek mezin gihişt mal û milkên sivîlan û ji mareyek şehîd û birîndar ketin. Her wiha doh bi şevê êrişên tund ji aliyê balafir û topên artêşa Tirkiye û çekdarên Martala Furatê li ser gundê Badîno yên navçeya Mabata ketin û mal û otomobîlên sivîlan rastî ziyanî hatin. Derbarê şerûpevçûnan ji dera xwecehî tekez kiriye ku şerek giran li gundê Bilîlka yên navçeya Raco derket. Tevî ragihandina Encûmena Ewlekariya Navdewletî ji agirbestekî re Sihrojî li seranserê Sûriye êrişa Tirkiye li ser Efrînê berdewam kir û roj bi roj rewşa xelkê sivîl li Efrînê xirabtir dibe.